Ha mîhrîcan bi bernameyên cuda dewam dike. HPG ne reçe. Êrişên artêşa Tirk didomin. Navenda Ragandina HPG'ê bi daxuyaniyekê ragand ku di nava du hefteyên dawî de bi taybetî li herêmên Rojavayê Zapê, bejayiya navbera navçeya Amediyê ya Başûrê Kurdistanê û taxa Dêralûkê li dijî hêzên Tevgera Azadiya Kurd yên li Metînayê êrişên artêşa Tirk gelekî zêde bûne. Li gundê Sêgirê yê nêzî navçeya Amediyê û li qada gerîla ya Girê Amediyê ku li jora gundê Sêgirê ye bi çekên kîmyewî pêleke êrişa tunekirinê hate destpêkirin. Navendê got ku me berê jî di vê mijarê de daxuyanî û hişyariyên xwe ji raya giştî re ragandibûn. Lê êrişên artêşa Tirk li van herêman zêdetir û bênavber bûne. Ji bo ku encamê bigire hê bêhtir giranî daye êrişên bi çekên kîmyewî û ev êrişî dewam dikin. Navendê da zanîn ku wan di 24 û 26 ê Hezîranê de li dijî artêşa Tirk yên li vê herêmê ku li ser bingeha tinekirinê êriş kir, operasyoneke bersivdayînê li dar xistin. Em dubare diyar dikin, hêzên me girêdayî pêvajoya nû ya ji aliyê Rêber Apo ve hatiye îlankirin û têkildarî vê yekê girêdayî biryarên duwazdemîn Kongreya PKK'ê ne. Tevî ku tekoşîna çekdarî hatiye rawestandin jî bi taybetî jî li herêma Amediyê Fermandariya Artêşa Tirk bi dijwarî û berdewamî çekên kîmyewî ên ji aliyê qanûnên navneteweyî ve hatine qedexekirin û weke sûc in bi kar anîn û li hemberî vê yekê me jî di 24 û 26 ê Hezîranê de mafê xwe yê bersivdayînê bi kar anî. Têkildarî hasasiyeta pêvajoyê em niha dîmenên vê çalakiyê yên berfireh û zirarên artêşa Tirk naweşînin. Lê em dibêjin ku berpirsê windahiyan Fermandariya Artêşa Tirk a li herêmê û zîhniyeta wê ye ku li hemberî hêzeke çek berdane bi berdewamî çekên kîmyewî û teqemeniyên ku zirareke mezin dide bi kar tîne. Divê were zanîn ku eger piştî vê operasyona me ya bersivdayînê û hişyariyê artêşa Tirk êrişên xwe yên tunekirinê û bikaranîna çekên kîmyewî berdewam bike, em ê berê xwe bidin bersivdayîneke tundtir û girantir. Navendê herî dawî got, Eşkere ye ku ev êriş ji aliyê hin derdorên randparêz û li dû qehremantiya erzan in têne kirin. Di heman demê de têkildarî têkbirina pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk ya ku ji aliyê Rêber Apo ve hatiye pêşxistin û ji bo hemû gelên li Tirkiyeyê ye destwerdaneke cidî ye. Ji ber vê yekê em xwedî maf in ku li hemberî van êrişan bêdeng nemînin. Hêzên xwe biparêzin û bi awayekî herî tund bersiva hewce bidin. HPG têkildarî mirina Ceylan daxuyanî da. HPG têkildarî şehadeta Serhat Ceylan daxuyaniyek nivîskî da. Daxuyaniya HPG'ê wiha ye, Welatparêzê qedirbilind Serhat Ceylan ji navçeya Agirî Bazîdê weke mêvan hatiye cem hêzên me. Lê di pêvajoya ku li ba hêzên me bû ji ber guhertina şert û mercên hewayê hin nexweşiyên wî yên berê giran bûn. Tevê hemû hewldanên me, me nekarî wî rizgar bikin û jiyana xwe ji dest da. Ji ber Serhat Ceylan di nava xebatên welatparêziyê de jiyana xwe ji dest da, em wî weke şehîdê Tevgera Azadiya Kurdistanê qebûl dikin û xemgîniya xwe parve dikin. Em ji malbata welatparêz Şehîd Serhat Ceylan, xizmên wî yên nêz û hemû gelê Bazîdê yê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Serhat Ceylan demekê hevserokê navçeyê yê HDP'ê kiriye û endamê Meclîsa Bajêr ya Giştî bû. Kongra Star Zîlan bi bîr anî. Kongreya Star di 29 saliya şehadeta Zeynep Kinacî Zîlan de daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Şehîd Zîlan bi çalakiya xwe bû semboleke nemir û felsefeya tekoşîna jina azad a şerker. Ronakbîr û siyasetmedara xwedî girêdaneke kûr bi doza gelê xwe ve nîşan da. Zîlan bi riya şervaniya xwe, bi bicîhanîna erka xwe ya li hemberî gelê xwe û bi hewldana avakirina civakek demokratîk, exlaqî, siyasî û ekolojîk azad jiyana jiyan ji nû ve pênase kir. Çalakiya wê ji bo Tevgera Rizgariya Kurdistanê mîladeke nû ye û destpêka asoyek nû ya artêşbûna jinê ye. Zîlan zincîrên koletiyê şikandin û riya aştî û rizgariyê pêşkêş kir. Em soza xwe bi heval Zîlan û Rêber Apo re nû dikin ku. Em ê riya tekoşîna xwe dewam bikin û bîranîna şehîdan bi serketinê tacîdar bikin. HPG, Bûn mîlîtanên fedayî yên Apoyî. Navenda Ragandina HPG'ê derbarê gerîlayên şehîd Bêrîtan, Brûsk, Hîvda, Dijwar û Qehreman de daxuyaniyek da û got, Pênc gerîlayên azadiyê di Hezîrana 2019 an de li qadên cuda yên Herêmên Parastina Medya şehîd bûne. Hevrêyên gerîla bi hişmendiyeke mezin ya welatparêziyê erka xwe ya şoreşgerî bi cî anîn û bûn lehengên destanî li her qada berxwedanê têkoşîn kirin. HPG, NRC, ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Bêrîvan Aras, bi nasnav Bêrîtan Harûn, ji Sêrtê ji dayik bûye, dayik û bav Hesîbe Mehmet. Di 15 Hezîrana 2019 an de li Metîna şehîd bû. Yusuf Buluk, bi nasnav Brûsk Andok, li Wanê ji dayik bûye. Dayik û bav Behîce Gurgün di çarê Hezîrana 2019 an de li Xakurkê şehîd bû. Rojbîn Akdogan bi nasnav Hîvda Pîrosî li Şirnexê ji dayik bûye. Dayik û bav Sarya Hazim di şeşê Hezîrana 2019 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Cavîd Alpaslan Kiliç bi nasnav Dijwar Leter Li Mûşê ji dayik bûye, dayik Wesîle, bav Fuzûr. Di şeşê Hezîrana 2019 an de li Xakurkê şehîd bû. Mistefa Henîfî bi nasnav Qehreman Kobanê li Kobanê ji dayik bûye, dayik Gulîstan, bav Ehmed. Di hevdehê Hezîrana 2019 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Hevrê gerîla Bêrîtan li gundê Erkent yê girêdayî herêma Garisa ya Botanê ku bi welatparêziya xwe nav û denge hatiye dinê û bi nirxên civaka xwe hatiye mezinkirin. Di sala 2008 an de weke şoreşgerekî profesyonel tevlî nava refên PKK'ê bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê bi lehengiyeke destanî tekoşîn kir. Hevrê gerîla Brûsk jî li navçeya Qelqelî ya Wanê hate dinê, bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Piştî heşt salan dibistan xwend, dest ji dibistanê berda û weke operatorê kepçeyê kar kir û di sala 2015 an de li Amedê tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê hevrê Brûsk li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de bi ruhê fedayî yê Apoyî tekoşîn kir. Hevrê Hîvda jî di nava malbateke welatparêz ji eşîra Pirosî ye ku ji eşîrên qedîm ya Botanê li navçeya Elkê ya Şirnexê hate dinê û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Hevrê Gerîla Hêvîda sala 2015 an tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê bi ruhê fedayî yê Apoyî li her qada berxwedanê bi lehengiyeke destanî tekoşîn kir. Hevrêyê gerîla Dijwar jî li gundê Leterê yê girêdayî navçeya Kopa Mûşê ji dayik bûye û bi nirxên civaka xwe mezin bûye. Hevrê gerîla Dijwar di sala 2015 an de tevlî nava refên gerîlayên Azadiya Kurdistanê bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê bi ruhê fedayî yê Apoyî tekoşîn kir. Hevrê gerîla Qehreman Kobanê jî li bajarê Kobanê ji dayik bû. Hîna di zarokatiya xwe de serokatî û tevgera azadiyê nas kir û sala 2015 an de li Kobanê tevlî nava refên berxwedanê bû. Piştî têkçûna çeteyên DAIŞ'ê tevlî nava refên gerîla bû û li her qada berxwedanê bi ruhê fedayî yê Apoyî tekoşîn kir. DBP Şêx Seyîd û hevalên wî bibîranîn. Partiya Herêman a Demokratîk DBP bi daxuyaniyekê Şêx Seyîd û hevalên wî bibîranî. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Şêx Seyîd li hemberî polîtîkayên înkar, îmha û asîmîlasyonê yên dewleta Tirk li ber xwe da. Ev berxwedan ne tenê ji bo Kurdistanê bû, ji bo hemû gel û baweriyên li vê erdnîgariyê bû. Armanca esasî ya berxwedanê daxwaza ji bo jiyaneke wekhev û azad bû. Ji bo bicihbûna nirxên demokrasiyê, mafê mirovan, azadî û wekheviya gel û baweriyan, ji bo Komara Demokratîk em banga xwe dubare dikin. Li Amedê komxebata kedê dest pê kir. Li Amedê ji aliyê Platforma Saziyan a Demokratîk ve komxebatek bi navê Ked û Nava û li nava civaka demokratîk hat lidarxistin. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî beşdarî komxebatê bûn. Piştî rêzgirtinê li ser navê platformê Hevseroka Şaxê Hejmara Duyemîn ya Amedê ya Eğitim Sen Duygu Ozbay axifî û got, Netew-dewlet, modernîteya kapîtalîst û îdeolojiyên yekperest çavkaniya şeran e. Divê ev sîsteman sîstemên şerxwaz talanker werin guhertin. Divê li ser bingeha welatîbûna weke va hevgirtina hemû cihê rengan, modeleke hevgirtî ya civakî, sîstemek ji paradîgmaya felsefî, îdeolojîka jiyaneke azad were avakirin. Gel daxwaza jiyana hevpar dike. Piştre alîkara hevserokên giştî yên dem Partî Sevtap Akdax axifî û got, Divê em pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi ser bixin. Eger civaka demokratîk ava nebe, zext û zor li ser civakan wê dewam bike. Ji bo vê jî avakirina civaka demokratîk wezîfeya me hemûyan e. Piştî axaftinan komxebat ji çapemenî re giştî dewam kir. Li Rihayê li dijî komkujiyên jinan meş. Tevgera Jinên Azad Teja li navçeya Wêranşer a Rihayê bi meşekê komkujiyên jinan şermezar kir. Meş û daxuyanî li Parka Şaredariyê pêk hat. Hevşaredara Wêranşarê Bedriye Yorgun û gelek jin beşdar bûn. Di merasîmê de Gulsum Ocalan daxuyanî da û bal kişand ser komkujiyên jinan ên ku di demên dawî de zêde bûne û wiha got, Em dizanin ku aqlê dewletê û polîtîkayên bêcezatiyê jinan qetil dike. Lewma em her tim dibêjin komkujiyên jinan polîtîk in. Em bang li hemû rêxistinên girseya demokratîk dikin, em ji komkujiyên jin û zarokan, tacîz û destdirêjiyê re bêjin bes e. Li dijî komkujiyan em ê bêdeng nemînin. Çalakî bi dirûşmeyên Jin Jiyan Azadî û bi çepikan bi dawî bû. Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk civiya. Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk li Wanê civîna xwe ya duyemîn li avaniya Baroya Wanê li dar xist. Piştî rêzgirtinê Hevserokê Însiyatîfê Gulcan Kaçmaz Sax Yîğît axifî û got, Banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk deriyê serdemeke nû ya dîrokî vekir. Em dixwazin li ser xaka xwe jiyana hevpar bi hemû gel û baweriyan re ava bikin. Me ji ber vê yekê însiyatîf ava kiriye û em ê ji bo vê armanca xwe tekoşînê bikin. Piştre Hevserokê Însiyatîfê Mehmet Kamaç axifî û got, Xebata me ya yekemîn xurtkirin û pêşxistin e. Em girîngiya yekitiya Kurdan û hevjiyana bi gelên Kurdistanê re dizanin. Em ê di vê civînê de xebatên xwe yên pêşerojê gotûbêj bikin. Grossi, Îran dikare di çend mehan de uranyumê hilbirîne. Rêveberê Giştî yê Ajansa Enerjiya Atomî ya Navneteweyî Rafael Grossi roja Şemiyê ji CBS News re axivî. Grossi di axaftina xwe de wiha dibêje, Tevî zirara ku ji ber êrişên Amerîka û Îsraîlê li dezgehên wê yên nuklerî çêbûn jî, Îran dikare di nava çend mehan de dest bi hilberîna enerjiya nuklerî bike. Her wiha Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump jî gotibû ku bernameya nuklerî ya Îranê bi dehan salan paş de maye. Lê belê Grossi di hevpeyvînekê de bi CBS CBS Newsê re destnîşan kir ku hîna jî bernameya nuklerî ya Îranê heye. Dîmenên êrişa artêşa Tirk a bi çeka qedexe. Êrişên artêşa Tirkiyê li hemberî hêzên gerîla yên li eyaleta Rojavayê Zapê dewam dikin. Dîmenên êrişa ku artêşa Tirk di 27 Hezîrana 2025 an de di saetên şevê de li hemberî tunelên gerîla ya li nêzî gundê Sêgirê ya Amediyê bi teqemeniyên xwedî bi hêza bilind ya texrîba texrîb pêk anî hate girtin. Teqemeniya hate bikaranîn çeka qedexe ye û sûcê şer e. Bandora teqemeniya ku pêk hatî belavî qada du kîlometreyan bû. Trump ji bo Netanyahu ji tometa ji tometan rizgar bike zextê li dadgeriya Îsraîlê dike. Serokê Amerîka li ser platforma xwe ya Truth Socialê got. Amerîka ji bo parastin û piştgiriyê bi Îsraîlê re salê bi milyonan dolarî xerc dike. Ev rêje ji xerckirina ji welatekî cuda pir zêde ye. Trump bal kişand ser doza li Îsraîlê dewam dike û got em vê dozê tolere nakin. Trump ji bo Binyamîn Netanyahu got, Bi Hamasê re ji bo berdana dîlgirtiyan danûstandinan li ser peymanekê dike. Çawa dibe ku zext li Serokwezîrê Îsraîlê bê kirin ku tevahiya rojê li salona dadgehê bimîne? Roja Înê dadgeheke Îsraîlê daxwaza taloqkirina rûniştina doza nelirêtiyê ya Netanyahu ji bo du hefteyan red kiribû. Parêzerê Serokwezîrê Îsraîlê şerê bi Îranê re şerê li Xezayê weke bahane yên bûyerên li herêmê û cîhanê nîşan da û xwest doza ku hefteya bê were taloqkirin. Piştre ji bo du rûniştinên bê bê werin betalkirin daxwaznameyeke nû pêşkêşî dadgehê kir. Trump jî roja çarşemê bi daxuyaniyekê de xwestibû doz bê betalkirin û pêşniyar kiribû ku qehremaniyên mezin bê qehremanê mezin bê efûkirin. Elmanya dixwaze piştgiriya xwe ya ji bo Îsraîlê zêde bike. Wezîrê Karê Hundir yê Elmanyayê Alexander Dobrindt serdana xwe serdana taxa Bat Yamê kir û sê jê zarok gelek kesan jiyana xwe ji dest dan û li cihê enqazê got, Divê em piştgiriya xwe ya bi Îsraîlê re hîn zêde bikin. Şansölyeyê Almanyayê Friedrich Merz jî di hevdehê Hazîranê de di civîna bilind ya G7 de daxuyaniyek dabû diyar kiribû ku Îsraîlê bi êrişên li ser kapasîteya nuklerî ya Îranê re ji bo me hemûyan karekî nebaş kir. Ev daxuyanî li welat li welatê wî bû sedema rexneyan. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Gîdon Sar jî di serdana Almanyayê de û banga li civaka navneteweyî kir ku tedbîrên pêwîst bigirin û pêkanînên li ser Îranê cardin bikin pratîkê. Guhdarên hêja em hatin dawiya bîltena xwe ta careke din dem baş.